Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê çîroka serkeftinekê wek her çarşem em rohniyê davêjin li ser çîroka serkeftina keçeke yan xorteke kurd li dervî welêt dijîn. Îro jî me behsa çîroka keçeke kurd ji Rojavayê Kurdistanê li Elmanyayê pijîşkî dixwîne warê pijîşkî li zanîngeha Gotnên beşê pisporiya niştegariya Riha Mizgînda Mihemed Esîno ji xwe ji vê zanîngehê derçûye û bawernameya xwe jî bi dest xistiye, niha bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe Roj baş Mizgînda. Roj baş. Spas ji bo tevlîbûna te ta ku em behsa serkeftina te bikin û çîroka te ji te nas bikin. Destpêkê berî em behsa vê xwendina zehmet bikin nexasim li ev zanîngeha Elmanî ya ku navdar jî bi warên lêkolînên pijîşkî û zanistî. Destpêkê Mizgînda kî yî, ji kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê yî gelo ji kengî ji welêt derketî kerem bikin. Ez ji Dirbêsiyê me, ji bajarê Dirbêsiyê li Rojava me. Belê. Bes ez li Şamê dayik bûm. Û ev 10 sal ez derketim ji Sûrî. Li 2016 ez ji Sûrî derketime û li Elmanya me. Dijî. Niha. Belê. Niha destpêka tu çû Elmanya Mizgînda çawa bû ew civaka han zimanekî nû, çandekî nû, miletekî din? Zehmet bû ji te re teeqlum di wê civakê de yan na? Ez bawer dikim ji her kesî re zehmet e. Belê. Pêşî ziman zimanekî nih e, kulturek nih e. Gelek tiştê nih li ser me derbas bû. Em ji derek em ji derekê derketin derek şer lê bû. Em jî piçkî şikestî bûn. Fa belê zehmet bû pêşî. Bes ez bawer dikim wek me wek gelek Kurdê li Rojavayê li vê de pêşî zehmet e taliyê em Em li ber xwe didin. Em Belê. Û em hêdî hêdî ser dikevin. Belê. Baş e niha em behsa xwendina te bikin. Mizgînda warê pijîşkî, niştegariya yan ciraha esaba çawa tu derbasî vê xwendinê bû? Bawerim li welêt jî te xwendibû. Rast e. Ez li Şamê min du sal xelas kirin ew jî Tib bû. Tib beşerî bû û ez ketim sala siya lê ji ber şerê li Sûrî çêbû li Şamê weda zehmet bû ez derketim Elmanya û min dixwest bi rastî ez ji ez ji xwendina xwe min hez dikir û min dixwest ez berdewam bikim. Ez li Berlînê mam çend sala ez min ziman fêr bûm û min dixwest îca ez li camiek ew jî bi nav û deng ez bixwînim ez û li Göttingen ji mir derket. Û Göttingen camiek gelekî merûf e li Elmanya û Min dest li wê de kirin berdewam kir xwendina xwe. Baş e, niha ji bo ku tu bê pejirandin di vê zanîngeha han de Mizgîn da çi gerek peyda bî yan şert û mercên wê çi bûn? Ku berê jî te xwendî te berdewam kir yan ji ji sala destpêkê te xwend? Min ji min ji sala destpêkê dest pê kir. Gelo li Sûriyê ew li Şamê mere bi erebî dixwîne. Belê. Û li lazim li Almanya tu bi zimanekî ya heya ji te re bi ev mewaddanar ê te xelas kiribe terfin. Lazim tu bi ya bi îngilîzî be ya bi almanî be. Fa ême bi erebî bû fa ne pê ne mu'teref bû. Belê. Fa min dest pê kir ji ji sala ewil. Belê. Bi zimanê elmanî? Bi zimanê elmanî. Belê. Baş e, niha ev xwendin çawa bû, çend sal bûn, di nav vê xwendinê de çawa we xibra emelî jî we we di ber mizgîn da, em bêtir ji te nas bikin. Ya, xwendin li Elmanya şeş sal e. Yanî xwendina tib şeş sal e. Li sê îmtîhanê wetenî hene. Belê. Ewel îmtîhan wetenî jêr dibêjin fîzîkom ev piştî sala didayê. Îmtîhana a didayê wetenî jêr dibêjin M2. Ev piştî sala pêncayê. Sala şeşa salek emelî ye di li misteşfeyata dest pê dike û di kar dike di misteşfê. Û taliya wê em diray ev îmtîhana wetenî talî ye îmtîhanekî şefehî ye. Belê û min li gelek misteşfa kar kiriye ez çûm Swîsra ez li Bernê min cîraha asabiyê di meha çêkir min li min li Şaxîtê li Berlînê di meha cîraha asabiyê çêkir. Min li Camia Göttingen çêkir û min li min li Berlînê jî berdewam kir gelek ji sala xwe talî. Niha li gorî zanîngehê jî we çandin ev nexweşxaneyên ku te anî ziman di welatên din jî wek Swîsra te anî ziman ew we dişînin wê dekê ji bo ku bêhtir em bêjin ew karînên we meharatê we di warê pijîşkî di xurtir bibe. Belê, ez li min dixwest ez binerim ez cîraha esebiyê ji destpêkê xwendina min re min jê hez kir û min dixwest ez bibînim ka li ne li ne li Elmanya li jer ve jî çawa çê dibe. Belê. Û ez li Swîsre jî mam du meha li Bernê û min li wê de jî gelek kar kir û min gelek tiştî Ez fêr bûm û ez. Belê belê. Baş niha mizgîn da ji bo min hinkî ji xelkê jî bidin xuyanîkirin ev pisporiya han pisporiyê gelekî giring e bawer im gelek aliyên wê jî henên texesusatê di nava heman ciraha asaba heye. Niha li gorî nerîna te ji ber te li Sûrî jî xwend û niha û te li Elmanya jî xwend û him jî bajarên din jî te serdan kir di warê pijişkî de û tibî de, cudabûna xwendinê di neqeba camia Sûrî û ya Elmanî, gelo ya Elmanî alîkariya xwendekara bêhtir dike ku pispor bin, xurt bin, bêhtir zanibin çi nûtirîn tişt henin di warê pijişkî de di vê pisporiya ku dixwînin? Belê ez dibêjim xwendin li Sûrî jî gelekî baş e. Ez li Sûrî min xwendiye jî û ez nas dikim. Bes li Elmanya ez nas dikim li vê de gelek tiştî nehijmerer diqedimînin. Meselen ez çawa bêjim li Sûrî meselen Veger meraceyê me, meraceyê me gelekî kevn bûn, gelekî mehdûd bûn. Xasten bi zimanekî em dixwînin, zimanekî ne gelekî di mecalê tibî de muhim e ew em karin gelek akses li tiştî din bikin. Li Elmanya ji me re her tiştî diofirînin. Ji meracea, ji kitêba, ji Yanî weke çawa ji te re bêjim. Lêkolîn nû û nûtirîn tişt di warê xwendina we de nexasim em behsa vê zanîngehê dikin her wiha jî mehedek yan peymangehek ji xwe te lê kar kir bawer im ya Robert Koch ew jî navdarê di warê lêkolînan di nexweşxaneya ku lê kar dike jî em bêhtir di derbarê wê nas bikin ya Heidelberg. Ya erê bi rastî ev di cam'anî gelekî baş in li Elmanya û merûf in di mecalê ebhasa de jî. Belê. Belê fa ez li wê de jî yanî gelekî ji ketilabê tib re gelek tişta ji me re dofirînin ino me re me re karî bi tiştî. Ser aktuel ser mustewa a neh bixwînin. Yanî meselen tiştekî dadikevin neh em pê dihesin meselen wek ana emeliyatê bi robotî kir çêdibe. Ev ne li her derê li alemê heye û ne li her derê li Elmanya jî heye. Bes em meselen em karin her tiştî Neh em pê nas bikin û em fêr bibin. Belê tîqeniyatê nû di warê xwendina we de wekî ya robot ya ewa tehfîza mejî jî heye, aliyên din jî henin. Gelek warên henin nû nin li wê dekî hewl didin xwendekar û bijîşk zanibin çi nû heye. Her wiha jî mijara ku yê xwendekar rastrê nexweşan dibîne dema xwendinê jî Belkî derman dike hinek nexweş, ew jî xibra wî emelî zengîn dike berî ku bixerije jî. Belê rast e, em ke talib jî em li sala talî em gelekî mesûliyetê dibin û em gelekî bi destê xwe jî kar dikin û ev ez dibêm qey ev tişt jî wek Yanî me em fêr dibin pê û em pê xurt dibin ji bo em ana wexta dest bi kar bikin em bi xurtî dest pê bikin û em zane bin. Belê. Baş e, niha Mizgînda ji dema ku tu ji welêt derket ta ku tu derçû ji zanîngeha Elmanî tu rastî çi zehmetiyan hat û te çawa karîbû wan zehmetiyan derbas bike? Bi rastî destpêkê zimanê me re du sala dielime zimanekî ez karim xwe bimeşînim di heyata yewmî de bes tu têkev mecalê xwendinê û tu têkev mecalê tibî piçkî kêm e du sal zimanekî tu fêr bibi. Fe fe zehmetbûna yekê ziman bû. Bes ez na ez bawer dikim kî dengê me ana derê jî ji tilabê ne no sala ewil sala da em me re baştir dibe. Belê. Û kultur nihe me re nizane ka çi hêvî ji me re. Belê. Bes hêdî hêdî ez bawer dikim me re fêr dibe û me re pê derdixe û me re ji me re tiştê jê hez bike me re bike me re. Elbet. Me re ser dikev. Aha, ti kes alîkariya te kir yan ew civak mizgîn da ku dikaribe em bêjin van qonaxan derbas bike ji fêrbûna ziman, ji derçûna ji zanîngehê, çi alîkariya te kir yan kê alîkariya te kir? Ehlê me, bavê min û bira me karî gelkî alîkariya min kirin û pişta min sekinî û hevalnê mî Elman jî gelekî bi mir sekinîn. Û aîla min do ê dora min hevalê mî zaroktiyê mîdya bû hevalnê mî gelekî nêzîkî me alîkariya min kirin. Belê. Niha eger ez bê mizgîn da şîretek te hebe, tu bişînî ji wan xwendekarên û xort û keçên me yên li derve û dilê wan hebe warê pijişkî bixwînin taybet pisporiya eva ku tu dixwînin niştegariya rehan ciraha esaba tê çi şîretên wilo kurt ji wan re bêje? Ez ê bêjim beraqa çiqasî zehmetî heye di her di mecalî de û di her cîkî de beraqa ser hedefê xwe mirekiz bin û berdewam bikin. Û zehmetî her bi her kêm dibin û û sehl dibin. Belê. Niha tu vê serkeftina xwe diyarî kê dike? Derçûna te. Ez diyarî bavê xwe û ca xwe dikim. Ez diyarî hevalê xwe dikim. Hevalê min nêzîkî me ê di xwendinê de bi min re bûn. Ez diyarî aîla xwe a Elmanî dikim. Ez diyarî xwehê xwe dikim û ez diyarî her kesî dikim ê dixwaze ew jî di vê mecalî de berdewam bike û ez wan şeceyîm. Belê. Projeyên te di dema bê tu çi dixwazî pêk bînî piştî ku tu derçû? Niha bawer im li nexweşxaneyek tu kar dike. Çi proje di bala te hene tu dixwazî di dema bê pêk bînî piştî derçûna te Mizgîn da? Ez ana haliyen di behsek ilmî de kar dikim li Camia Göttingen. Belê. Ez bi hêvî me ez vê behsa xwe xelas kim ji vê dehe di meha. Belê. Û ez ê dest bi ixtîsasê xwe li Belê. Li Camia Heidelbergê bikim. Belê, em behsa vê vê lêkolînê jî bikin. Mizgîn da lêkolîna te ya girêdayî Neqail Seretan bawer im. Te hinekî bi kurtî karib berî em bi dawî bikin hevpeyvîna xwe ji xelkê re bide zanîn bêhtir lêkolîna te li ser çi ye? Belê, ez ê qisûra min efû bikin ez gelekî bi mustelehata bi kurdî nizanim. Ne xem, ya girîng xelk fêm bikin. Belê, kerem bike. Belê. Ez ez haliyen behsekê çê dikim întîqa afat seletaniyê min seretanê sedî fi dîmax. Em dibînin ka hela em muqarene dikin hek mere emelî bike ya mere bi bi eşea îlac bike. Kîjan ji nexweşêr çêtir in û em gelek muqarenata dikin di gelek yanî di di data ê misteşfê re. Û em heya ana netîca me derketî ino emelî çêtir e. Bes em hîna berdewam dikin. Hîn berdewam in di lêkolînkirinê de. Hêviya serkeftinê ji bo te dixwazim Mizgîn da. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bêjî yan xalek min nepirsî kerem bike. Gelek spas ji bo we û ya gelek spas ino telefon jî ji min lê xist û ez spasiya we dikim. Gelek spas ji bo te bijîşka Kurd Mizgîn da Mihemed Esîno bi riya telefoniê di me re bû hêviya serkeftinê herdem ji bo te dixwazim.